dest pê dikin. Ji alîkî de dewleta Sûriyê, ji alîkî de çete. Em van hiqûq li însan dikin. Em dibên bes ji va zordariyê re, bes ji va êşekê re. Bes em di vir de guviştin, orta hêdî nema em tehmil kin. Cerîh îlâ kul men ledeyhî şehîd. Me ji xelkê xwe re got, ji birîndarê xwe re got, xelkê zehmetî ketî. Bibin, rê werin vekirin, rê ji zarokan re werin vekirin, ji çi koçberiyên dir Sûrî de çêbûye, çi di Heleb de çêbûye, çi Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û li hundir Şehbe, hemizkirinê we hew nîşanê me yê rast e, hew nîşanê însanetî ye. Rewşê Şehbe bi xwe jî hîsarê de teng e, yanî hir û Çêlê zivistanê de ne mazût, ne cara, ne îxasê, ne munezemet, yanî kes ti cara ber vî xwe nadê vir. Yanî hemû dewletê Sûriyê û dewletê Tirk yanî hir û vê rewşî însanî dikin xizmetê xwe rewşî siyasî. Heger çi dewleta Sûriye dibe, çi dewleta Tirka dibe, çi dewletê navnetewî dibe, em dibin vê hîsarê û vê tiştî ser milete Kurd rake. Xwedê em dane ziman, Xwedê dayî me, Xwedê em xilqandine. Ma çima haqas dexte din ser me?